Belê spêde hewa jî baş ser ku seher ev rûke rojeka nexweş e di dîroka gelê Kurd de bi taybetî jî Êzdiyan ku ev di rojeka wekî ev rû de li Şingarê terorîstên DAIŞ ser bi Şingarê de girt û pitir ji 5000 kesan aware û derbeder kirin û sedan hezar kesên dî jî ketine destê DAIŞ. Gelek ji xelkî ku pitir ji 20,000 xêzanan ku nûke li nava kempa de ne li parêzgeha Duhokê wî dara serbixwe Zaxo bizanîn kanê dê ev roja dihête saxkirin dê çi bo Êzdiyan dihête kirin dê çi bo hête kirin rewşa ewan kesan di nava kempa de ku awareyê di Şingarê ne çawa ye digel min de Mamosta Silêman Fano berpirsê dezgehê rewşenbîrî û huneriyê Laliş li Sinonê. Mamosta ev rûke rojeka nexweş ji bo Êzdiyan lê Êzdî du nûke da bi taybet ê awareyên Şingarê di çi rewş de ne? Rastî li rewşeke xerab de ne. Rewşa awarên me li van kempa xerabiya wê ew e heke hikûmeta Iraqê ew wisa kir heke UN jî ser xetê nemînê û her wisa ev civat rêxrawê civata sivîl jî vêt international hemû bi tiriya wan ez karim bijim hemû jî karê xwe vekêşne ji nêvan kempa ji ber wê kê niha bi tenê bi taybet hikûmeta Herêma Kurdistanê ew wacibê xelkê me li van kempa de radibê ew xwe hemlekî û barekî gelekî mezin e û giran e lê ewan wisa kiriye heke gelek ji perçê xwe heke paya wan e ew welatî wan kêm kiriye da xelkê me li van kempa de halê wan ji bê halê wan xelkê me li van kempa de rewşa wan heta dibî jî gelek naxweş e 11 sal li ser çûn li ser li bin van naylona de li van çadirê de heke kevin bûyîn ji hemû aliya ve tiştê wan ney seqamgîre lê mecbûr in tê de bimînin ji ber rewşa Şingalê bi xwe xerabtir e. Xelkê Şingarê nazivrî de ve eger çi ne? Hek min got heke rewşa Şingalê ne xerabtir be madem rewşa Şingalê wextê venegerîn mana wê rewşa Şingalê xerabtir e ji ber gelek aliya be ji aliyê seqamgîriyê emnî ve ji aliyê xizmetgozarî ve ji aliyê qerebûkirina xelkê me ve tu zanî xelkê me berî ve 11 sala ye xaniyê wan ji aliyê terorîstê DAIŞ ve hatine herifandin bi hezarê xaniye hatine peqandin û herifandin her wisa kel û pelê nêv mala hemû hatine birin û dizîn û herifandin û her wisa ew ê dike xaniyê wan nehatine herifandin jî tu zanî heçê 10 sala û 11 sala û 9 sala heçê jî jiyan tê de nekiribe û xanî bi xwe çolkirî bê ew xanî bi xwe hatiye herifandin û nemaye. Ji ber vê kê xelkê me wekî qerebûna kirina wan neyê kirin qerebûkirina xaniyê wan kelûpelê wan ew 4 milyonê heke wizara hicr û muhacir gotîna heçê vegeriyayî em ê qerebû kirin 4 milyona dinê tê ew min heya heke ew her wizara hicr û muhacir gotî milyon û nîvekê em ê dinê tê ev hemû belkî li deverê êdka êdî li Iraqê hatine qerebûkirin bi tenê li Şingalê ev nehatine dayîn xelkê me ji vê hemû bêpaya. Her wisa xizmetgozarî jî bi rastî yek ji wan sebeba ye heke xelkê me venegeriye ser cîwarê xwe. Tu zanî roj bi roj ava ava Şingalê wa kêm dibe ava ava xwarinê nîn kêm e ava a şoştinê jî roj bi roj wa kêm bê wextê bi dest wan nekeve bi tankiya bikirin ji ber projeyê avê nîne. Heke wisa bû roj bi roj metirsiyek li ser jiyana xelkê me heye heke heke av nema mecbûr min ew careke dî wan çol bikin. Ji ber vê yekê xelkê me li van kempa de ev û gelek egerê dî heyne li van dera mayne. Mamosta çi hatiye kirin ev cînosayda Êzdiyan li nav dewletî li gelek cihan bihête nasandin xelek pitir ev ê êş û janên Êzdiya bizanît û bişên hawkarî awa bikin. Heta niha 12 13 parlamentarê nêvdewletî ew ê nasan kirî wekû cînosayda eva Êzdiya li Şingalê hatiye kirin. Em hemû ser xetê ne heke hikûmeta Iraqê jî wacibê xwe rabê ew xwe heta niha ew ê negotiye jî biryarek jî nedaye waka bi serî hatî cînosayda ew jî yek ji wan erkê me hemû kaya û em ser karê dikin jî û Êzdî hemû her deverekê bê. Li her dewletekê be kar dikin heke ew ê dike heta niha jî nehatî nasandkirin wekû cînosayd em em fişarekê li ser wan bikin ji eva bi serê Êzdiya hat li Şingalê bibiye cînosayd ji ber bi rastî kêzê kêzê Şingalê ne yanî ji hemû standerê cîhanî ve cînosayd e. Her cihekî ke bivên çi Pêzanîna zanibê, çi data zanibê hemû li ber dest heyne ew têra wê kê dike heke çi bibên bîjin cînosayd. Dest xweş mamoste spas bide. Belê Serko Seher ku ev rûke li hola konferansa li Zankoya Duhokê jî merasîmek hatiye danan bi da ku ev roje bihête saxkirin û kanê çi kem û kurtî hene her wisa ew awerên ku 11 sal e di nava kempan de li parêzgeha Duhokê ku bitir ji 20,000 xêzanan e li ser 15 kempan li parêzgeha Duhokê wî dera serbexwe Zaxo di nava van kempan de mayîna asê û hêşta nezivirîne cih û warên xwe çi bihête kirin careka dî ev awere bizivirine cihên xwe û careka dî jiyana xwe dest pê bike nave. Belê.